Doh artêşa Tirkiyê karwaneke leşkerî ya mezin derbasî nava xaka Sûriyê kir û çalakvanên di nava gundewarê Idlibê de ragihandin ku berbanga roja Yekşemê artêşa Tirkiyê karwaneke leşkerî nû ku ji 28 alavên leşkerî pêk dihat, nav wan de tank û zirîpoş jî hebûn derbasî başûrê gundewarê Idlibê bû. Lê ew karwan hate bombebarankirin. Li gorî ku Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan daye zanîn, ew karwana leşkerî ya Tirkî berî ku derbasî Xan Şêxûn bibe, ji aliyê balafirên Rûsya ve hate armanckirin û di encamê de kuştî û birîndar ketin. Ji aliyê xwe ve Tirkiye armanckirina karwana leşkerî ya Tirkî ji aliyê Rûsyê ve binpêkirine ji rêkeftinên ku navbera Tirkiye û Rûsyê de hene. Û tevî Tirkiyê ku Rûsya agehdar kir ji derbasbûna karwana leşkerî, lê Rûsya guh neda agehdariya Tirkiye û ew karwan armanc kir û rê li pêşiya pêşveçûna karwana leşkerî girt. Şirovakaran eşkere kirin ku rêkeftina Tirkî-Emerîkî derbarî avakirina navçeya aram li rojhelatê Çemê Feratê derbeyek bihêz bû ji bo Rûsyê, ji ber ew rêkeftin bê rewişkariya Rûsyê hate kirin û Rûsye bi armanckirina karwana leşkeriya Tirkî diriya rejîma Esed ve nerazîbûna xwe ji rêkeftinê da xuyakirin. Herwiha şirovekaran got ku Rûsya bi armanckirina karwana leşkeriya Tirkî hişdarî da Tirkiyê. Ew name gihande Tirkiyê ku Idlib hêla sor e, divê bikeve bin kontrola rejîma Esed de. Weke şirovekar tekez dikin, hevpeymaniya welatên gerentor ji rewşa Sûriyê re bereve lawazbûn û herifandinê diçe. Di demê ku nakokî ketine navbera Tirkiye û Rûsyê de, artêşa Tirkiyê dest bi amadekariyên avakirina xalên çavdêriyê yên nû li gundewarê Idlibê kir. Û jê dereke leşkerî eşkere kir ku niha artêşa Tirkiyê amadekariyên avakirina du xalên çavdêriyê yên nû li bajarê Xan Şêxûn li başûrê gundewarê Idlibê dike. Li gorî hemanê jêdera leşkerî daye xuyakirin ku yek ji wan xalan li devera Dihêre ti nemir were avakirin û ya din jî wê li nêzîkî gundê Tibêş li derdora bajarê Xanşêxûn be.